Cîgira Meclisa Cîbicîkara Kantona Firatê Mizgîn Xelîl da zanîn ku desthilata niha li Sûriyeyê gefeke mezin li ser çarenûsa jinan e û got, Em di avakirina pêşerojek azad û demokratîk de bi israr in. Mizgîn Xelîl diyar kir ku rêjeya jinan a di meclisê de 20% e û ew vê yekê qebûl nakin. Hikûmeta Veguhêziya Sûriyê di pêncê Cotmehê de hilbijartinên Meclisa Gel a Sûriyê li dar xist. Di van hilbijartinan de rêjeya jinan 20% û ev yek rastî nerazîbûn ji alê jinan ve hat. Cîgira Hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar a Kantona Firatê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Mizgîn Xelîlê di vê derbarê de nirxandin kir. Rewşa ku di Sûriyê de hatî çêkirin wek komployek yanî wê va sîstema Li vê derê were ser desthilatê bi armancê hinek ku guhertin û hinek berjewendî ku di hundirî Sûriyê de li gor ku tên xwestin werin bi cî anîn. Yên ne ku armancên şoreşê bi ser ketine û şoreş gîştî armancên xwe û gîştî hedefên xwe ye. Berova jî wê yekê bi komployekê û her kes jî şahidê wê ku ev Rewşa û ev aloziya esas aloztir bû yanî girantir bû. Mizgîn Xelîl da zanîn ku Sûriyê di rewşeke dijqanûnî de ye û divê ji nû ve avakirina Sûriyê de biryara navnetewî ya 2254 bihata bingehkirin û edaleta veguhêz pêk bihata. Gerek dikê avakirina Sûriyê li ger li gorî biryara navnetewî, biryara giştî li gorî 2254 Li gora we yanî careke din em bibêjin işte edaleta em dibêjin av veguhêz edalê li întîqaliyê yanî meselen kesên ku sûc kirine kesên ku kiryar kirine di derheqî gel de evana bi rengekî adil di edaletê re derbas bibana. Mizgîn Xelîlê destnîşan kir ku jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê nûnertî û pêşengiya xwe ya şoreşê di asta lûtkeyê de nîşan dan. Bi taybet di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jinê nûnertiya vê şoreşê kir. Wek pêşenga ku di hundirî vê şoreşê de rola xwe lîst û derkete lûtkeyê. Jinan gelek nihêrandinên xwe hebûn ku Sûriyê wê bi çi rengî, bi taybet rewşa jin wê di çi rengî de be, rewşa jin a Sûriyayî. Mizgîn Xelîl got, Nêzîkatiyên hikûmetê gefeke mezin e li hemberî pêşeroja jinên Sûriyê. Jinên ku hatin derxistin jî jinek bû yan di du bûn bi hejmarên pir hindik. Ew jinana jî temsîla ne wek temsîlet temsîliyeta jin yanî wek ez dikarim bibêjim dewletê bi rengî xwe danîbûn. Mizgîn Xelîlê diyar kir ku ew di avakirina pêşerojeke demokratîk û azad a ji bo jinan de bi israr in. Yanî em dixwazin vê bibêjin, cewherê jin, rengê jin, sîstema jin, avakirina ku wê jin çê bike, mesela di hundir Sûrê de jinekî ku bibe xwedî îrade, bibe xwedî biryar, di nava qerara ku tê çêkirin, di sînaeta qerarê de gerek eva jina cî bigire.